وەکو تەفگەرا جوانان ئەم دەبینن حکوومەتە هیتۆ تشکی گرنگ و باشە لە باژارên girêzgar bûne. Bajarên tevlîhevbûnekçî bûye rejîm nemayê ev tevlîhevbûna han bûye sedemek ji bo vê hikûmetê ez dibê qey we tişkî giring bi wê de ji bo rêxistina civakî ya avan bajaran. وەکو ئەم دبینن مەسەلا گۆهیتۆ ناسنامەیە وی کوردی یان نە کوردی ئەف تشتێکی بەڕاستی نەگەلکی مهمە یعنی هیتۆ هەگەر کورد بیژی لە سیاستا کوردی کار نەکریە مەسەلا تەمسیلا کوردی ئاد حکوومەتێ ji ber tirneyê dibînin wê negelkî giring bê li bajarên menî kurdî ji ber wekû desteya bilind heyê vê de dramanê min de ez dibê qey wekû desteya bilindkarî be wekû vê hikûmeta han li vê de jî ava bik wê tişkî pir giring be ji ber bajarê menî kurdî jî bi hecetî vê meselên.